دروژکەوە کە ئیرۆدا پێشمەرگەیەکی قەهرەمان یێدن ji پێشمەرگەیەن لەشکرê roj tevlî zincîra şehîdên pêşmergeyên leşkerê roj bû û li Herêma Kurdistanê şehîd bû. Roja çarê Sibata 2015 pêşmergeyê leşkerê roj Delîl Mîrza Hisso li devera Guêlan li Herêma Kurdistanê şehîd bû û navê xwe bi xwîn û tîpên zêrîn di nav şehîdên rûmet û azadî û berevaniyê di ber gelê Kurd û mirovatiyê de tomar kir. Pêşmergeyê leşkerê roj şehîd Delîl Mîrza cihê xwe di fewcê doyan yê pêşmergeyên leşkerê roj de digirt. Ji dayikbûyê sala 1950 li Dêrika Rojavayê Kurdistanê. Ji destpêka damezrandina xwe ve û ta niha pêşmergeyên leşkerê roj ji bo parastina gelê Kurd û xak û sînorê Kurdistanê di amadebaşiyê de ne û bi dehan pêşmerge bi merdî şehîd û birîndar bûne û dastanên dîrokî di şerê rûbirûbûna hovên serdemê de Daişa terorîst û dijminên Kurdistanê de tomar kirine. Leşkerê roj di 12 Adara 2012 de hatiye damezrandin û Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê sîwana wiya siyasî ye û roja 22 meha 12 ji her salê weke roja şehîdên leşkerê roj hatiye destnîşankirin.